Belê şewitandina zeviyan li gundewarê Efrînê û gelek pirsgirêkên din ku li ser erdê li Efrînê tên jiyandin. Îbrahîm Şêxo berpirsê mafê mirovan li Efrînê Şehbayê li gel min e. Dem baş Kekê Îbrahîm. Kekê Îbrahîm bi rastî yanî ev rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê taybet li Efrînê tê jiyandin yanî raya giştî ya Kurd gelekî dêşîne. Niha ziviyên gundewarên Efrînê têne şewitandin. Ev grûbên çekdar bi çi armancê va zeviyan dişewitênin Kekê Îbrahîm? Destpêkeke silav û rêz ji bo we û ji hemû kesên me temaşe dikin. Ev piştî sê sal derbas dibin ser dagirkeriya Efrînê. Em dikevin sala çaran, yanî hev rewşên şewitandina zêviyên sivîlan li herêma Efrînê jî û li herêma Şehbayê jî û sala 2018 yanî hejmarkî pir şewitî zêdetirî wê demê li navçeyê Şêrawa 10100 donim hat şewitandin bi zeytûn û bi zêviyan. Lê her sal destpêka mewsima çinandina genim û ceh yanî em dibînin dîsa dest bi wê siyasetê dikin. Ev jî ji hêlê gundê Imlihoş wek rapora we jî nîşan kir. Dozdehê mehê ji gundê Tilmalê di girêdayê navçeya herêma Ezazê davînê gundê Imlihoş hew jî herêma Şehbayê û di wir de jî koçberê Efrînê ne. Li wir wek bi hezaran hektar hatin şewitandin wê rojê de ji bo mûşeyên girêdayên hêzên çekdar û medfeiya Tirkiyê li wê li wê hêlê êrîşî vê herîmê dike. Yanî armanca wan Kekê Îbrahîm armanca wan ew e ku xelk ji wê derê bireve, ew xelkê kêm ê ku maye, biriya demografiyê, biriya tehdeyê ê ku xelkê ku ji Efrînê reviyane, Kurdên ku ji Efrînê reviyane, gelo bi şewitandinê dixwazin ew xelkê ku mane jî bidine revandin? Kek hew dixwazin wê êrîşên di dema mewsûmê dikin ji bo aboriya we miletî jî bişikînin. Yanî gundê Emilhoş em zanin kesên xelkê Şehba yanî zîviyê wan in. Dixwazin zirarê bo jî bikin. Yanî hem armanca wan ku ji berê Efrînê li wirê bi zorê derxînin heyî li ser sînorê Efrînê û êdî jî zirarên madî bikin. Yanî genim em dizanin her sal mûsim mûsim tine bî baran kêm in hin zêviyê herin jî dixwazin bişewtînin xelk birçî bibe xelk lewaz bibe û di wê bûyerê de kesekî sivîl jî cana xwe dest da dema êrîşên mûşeyên li gundê Mihaş ket sivîlekî navê wî Îbrahîm Îsmaîl jî 40 salî dema mayînek teqiya bi laşê wî de wî jî ciyana xwe dest da di wê bûyerê de yanî nefs wê rojê de yanî hev tiştî dibên niha yanî û li herêma Şêrawa jî ew li gundewara Şêrawa jî berî vê du rojan dîsa li wir jî davîn zêviyan lê gundiyan li gundê Bircilqas, Meyasê, Kel û Têl û derê jî kanîn çareser bikirane hew agir vemirandin nehiştin pir bibe yanî darê zeytûnê jî dişewitin û zêvî jî dişewitin. Yanî hev armanca wan aborî û hem jî koçberî di wirê Efrînê mane kesê resen di wê gunda mane bi darê zorê derkefin û hew erebên hew wirde hew tirkmen hew filestînî jî li wê deverna cih bibin. Kekê Îbrahîm herweha duhî li ser ekrana Kurdistan 24 me ragihand ku li devera Efrînê dîse li Mebata dest danîne li ser xaniyên xelkê, ser dikanên xelkê. Gelo ev kiryarên ku têne kirin tu encam ji wê yekê dernakevin Tirkiye weke hêza dagirker li wê derê. Gelo tu berpirsyarî ser wê nîne ku ev kiryarên nemirovane ku li hemberî xelkê Efrînê têne kirin wisa bê bê encam dimînin, bê hesab dimînin yanî kirina êrîşbariyê azad e li Efrînê hemberî Kurdan? Hev biryarên diqewimin li ser axa Efrînê hemû binpêkirinên digihîn asta binpêkirin yanî sûcên şer, sûcê dijî mirovatiyê wek raporên Lijneta Teqasîl Heqaîq di welê jî gotin û Munezemeta Efû di welê jî gotiye û hev jî dewleta Tirkiyê hewl dewletekî dagirker ê berpirsyarê yekem ji ber ku Îtîfaqiyetê Cinêfê ê 4149 Tirkiye wek sulteyek. Gelekî yanî hew li ser axa Efrînê niha yanî birêver dibe ji ber wê hew hew sucdarê yekem e. Lê em mixabin wek tişt dibêjê em rewşekî ciyan dikin civaka navdewletî çavê xwe digire li ser binpêkirinê li Bakurê Sûriyê bi giştî û li Efrînê taybet yanî sûcê li tiştê li Efrînê dibin niha bi hêzên yanî hemû tiştê dibin bi destê hêzên çekdar artêşa Sûrî lê berpirsyarê yekem dewleta Tirkiyê ji ber ku hew wa rêva dibê, hew şêwazê wa dimeşînê, waliyê Tirkiyê li hundir Efrînê cihê xwe digirê, yanî jî îzen ji ber wê dewleta Tirkiyê hew sûcdar e û em jî wek rêxistina mafê mirovan, wek rêxistinên din jî hene em belge dikin, em dixwazin hev pêşerojê hev werin muhasebekirin hemû kesên Destê xwe di axa Sûrê de, di axa Efrînê de xwîna Efrînê hatiye rîtin. Em dixwazin hew werin cezakirin li Mehkeme Cinayet Duweliyê hema dema ku rewşa Sûriyê a întîqalî çêbibe yanî hev jî wextek dixwaze. Lê dema niha em dibînin bî sûc û bî hesab derbas dibin ji bo berjewendiyên Rûsya, ji bo berjewendiyê Tirkiyê, Îranê, nîzama rejîma Sûrî git tev hevdine. Ji ber wê ti rexne ew ti îdane ti tişt ji Tirkiye re çênabin. Ew ne heta ji kesên sûcdar artêşa Sûrî wetanî di destê xwe di hemû sûcên li hundirê Efrîn dibin. Keke Îbrahîm niha tê zanîn ku ev grûbên çekdar malbatên xwe anîne, dest danîne ser malên xelkê, malbatên xwe li vir bi cih kirine. Erebên ji deverên din anîne li Efrînê bi cih kirine, li derdora Efrînê bi cih kirine. Agahdariyek hate weşandin ku hin malbatên Filistînî jî anîne li Efrînê bi cih kirine. Gelo rastiya vê yekê çend e Keke Îbrahîm? Hev Erebên Filistînî ê 1948 di hundir Efrîn de wek yanî ew ji we jî heye komela we jî dibin Cemîyet Eyş bi Keramê ê Filistînî 1948 500 malbetên Filistînî hirû di herêma Efrîn de 200 malbet di hundirê bajarê Efrîn de û 300 malbet jî di gundê Dêrbelûtê ew kampek li wê derê hin jî di gundê Dêrbelûtê girêdayî navçeya Cindirêsê li ser sînorê Idlibê yanî hew li ser sînorê Idlib nêzîkî wê ji ber wê 500 malbetî Filistînî ji ber wê em dibînin hev komela Filistînî îro li gundê Şadêrê Yêzidî li wirê jî mustewtenokê yanî Cemîye Îstîtaniyê li wirê ava dike nêzî 96 malê wan girtin tê de heşt kitle sekenî tê de hene û hew jî Cemîyet Eyş bi Keran Filistînî alîkariya wê dike û ê serkerde jî hev rêxistinên girêdayên Îxwan Mislimîn li Kuwêt li Qeter, Cemîyet Eyed El Beyda û li Cemîyê Xeyrî El Alemî Tenmî we Tetwîr hevna giştî kir û li ser axa Efrînê guhartinekî demografî êgê tişkî pir metirsiyê mezin dibin her û 20 her û heft projeyên meşerî Sêtanî em dibêjin her û li ser axa Efrînê dest pê kirine li gundê Şadêrê ê Êzîdiya gundê Şêrawa û li gund li Cindiresê çayê Hec Hesna li Bilbilê heft kampê wan hene li li navçeyê Şerot tê girtin li li Rec û gundê Mîdan Ekbezê tê girtin li Şiyê li gundê Qermîtliq û li heta Senarê wê heta gundê Şediya navçeya Raco tê girtin. Yanî li Avrazê li navçeya Mabeta tê girtin. Îzan hemû kesê di wê bêtirî 400,000 derbasî Efrînê kirin hir û werê giya bi cih dikin. Berê di kampinî çadirên hinekî yanî em dî eşwaiyat lê hir û jê re cih tê girtin tespît dibin. Piştî bêtirî 300,000 kesê Efrînê koçber kirin di kampê Şehba de pênc kamp û xincî di gundewarê wê de û êrîşên rûvene rojane jî li ser wê herêmna çêdibin ji ber ku kesê Efrînê ne di Efrîn bimînin û ne di herêma Şehba dibînin. Keke Îbrahîm niha ji ber ku Efrîn cografya Kurdistanê, cografya Rojavayê Kurdistanê ye. Niha rejîma Sûriye di rastiyê de li ser erdê deng nake vê dagirkeriya ku li Rojavayê Kurdistanê taybetî li Efrînê tê birêvebirin. Ji xwe Rûsya globa kesk ji Tirkiye re vê xist û herdem jî di çerçoveya berjewendiyên danûstandinên xwe li gel Rûsya de çavê xwe li ser rastiyên ku li Efrînê, li deverên din ku Rojavayê Kurdistanê tên jiyandin digire. Gelo ev kiryarên ne mirovana, ne rewa, ne yasayî ku bi taybetî li Efrînê tên jiyandin, hûn wekî Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê hûn digihînin? Raya giştî ya cîhanî, hêzên hevpeymanan, Amerîka? Em wek Rêxistina Mafê Mirovan Efrînê me tiştê kanî belge bikirana. Em di sê cara bi bi polîsên Rûsî ê li herêma Şehba jî rûniştin û me daxwaz kir em yek dawa der jî rabikin lê wek we jî şîrove kir dewleta Rûsya bi destê wan e me û hev hemû rûniya kesk jî dane Tirkan lê ji ber wê ti ti karî nakin. Lê em jî wek rola xwe me gihiştin li Komîteyê Girêdayî Navdewletî Lejneta Qasê Heqayîq Deweliyê ê Rêxistina Mafê Mirovan Navdewletî û belge dibin, raporê wa jî derdikevin û cihetên din jî hene em wa jî yanî navdewletî alîkariyê me bi wa re jî hene em hemû tişt diqedimînin ji wa re lê hêviya me demê pêş de em kanibin vê kesinê sûcdar werin cezakirin bi rêya mehkemeyê navdewletî û ji bo daxwaza me yekem jî em kesê Efrînê koçber bîne û kesê Sûriyê bi giştî jî vegerin cih û warê xwe hev daxwaza me û sereke ye. Spas ya te dikim Kekê Îbrahîm Şêxo berpirsê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ku şabeyê tu mêvanê Kurdistan 24 bû. Baş be.